جامێرek çû qesabê du hevseriyê pezaz standin. Ev her du serî anîn hat malê, ji jina xwe re got van her du seriya baş bipêje em ê bi hev re bixwin. Jinê got baş e ser çava. Bu wextê firavînê jin û mêr li ser sifrê rûniştin û ji bo xwarinê her du seriyê kelandî danî ber xwe. Beriya dest bi xwarinê bikin, jinekê seriyek hilda danî pişt xwe got bila ev ji diya min rabe. Zilam jî hema dest avê seriyê din danî pişt xwe got bila ev jî ji bavê min rabe. Li ser sifrê tiştekî xwarinê nima. Jinê got em ê vêga çi bixwin. Zilam got tu serê diya xwe deyne ser sifrê, ez ê jî serê bavê xwe deynim, em ê serê her duya bixwin. Ev gotin mecazî bû, wateya wê ev e. Hinek jin û mêrê van salê paşî hem bi dev dibêjin em ji dê û bavê xwe pir hez dikin û dixwazin xwarinê xweş ji wan re hildin, ji alîkê ve jî serê dê û bavê xwe dixwin. Lewra her çend roja carkî dengê terqînekî ji wan bilind dibe, tu rehetiyê ji dê û bavê xwe re nahêlin. Madem hûn wisa li ber wan dikevin, ji xwe re haş bin, li ser dûvê xwe rûnin, bila deng ji we dernekeve û çi qas serê mêş û gamêşa hebe tevî bixwin, dê û bavê we bi birçîbûnê jî razî ne.